21 Şubat roja zimanê zikmakî kê çi nivîsand Rûdaw li Dêrsimê çalakiya roja zimanê zikmakî Dêrsim Rûdaw şaxa komeleya lêkolîn û pêşvebirina zimanê Kurdî der ya Dêrsimê bi boneya 21 Şubatê roja zimanên dayîkê ya cîhanî li bajarê Dêrsimê çalakiyeke girseyî li dar xist. Di çalakiyê de bi her du zaraveyên Kurdî, Kirmanckî, Zazakî û Kurmancî daxuyanî hatin xwendin. Di daxuyaniya Kurdî derê de hat destnîşankirin ku zimanê Kurdî dest û pê nan û ava gelê Kurd e. Bi boneya 21 Şubatê roja zimanên dayîkî ya cîhanî bi pêşengirtiya Kurdî dera Dêrsimê bi tevlîbûn û piştgiriya nûnerên partiyên siyasî çalakiyeke li navenda Dêrsimê hat lidarxistin. Xwepêşandana ku li ser sûka binerdêya ser kolana Cumhuriyetê dest pê kir heta meydana Seyîd Reza berdewam kir. Piştî li wir daxuyanî hatin xwendin. Girse dîsa vegeriya cihê destpêkê û çalakerên zimên li vir govên gerandin. Li ser navê Kurdî dera Dêrsimê daxuyaniya bi Zaravê, Kirmanckî, Zazakî ji aliyê Cafer Çîçek ve hat xwendin. Çîçek di destpêka daxuyaniya xwe de qala dîroka destnîşankirina roja zimanê dayîkê kir û got ku li gorî raportekê netewên Yekbûyî li ser rûyê dinyayê nêzîkî 8000 ziman tên axivîn. Çîçek di vî warî de wiha pêdeçû ji wan 8000 zimanan 2483 jê li ber windabûyînê ne. Li Tirkiyê 18 ziman dibin metirsiya jinavçûyînê de ye. Çîçek destnîşan kir ku ji bo xwedî derketina zimên divê Kurd bi zimanê xwe biaxivin, binivîsînin û bixwînin. Berdevkê Kurdî dera Dêrsimê Cafer Çîçek derbirî ku di vê serdemê de ger zimanek tenê di kundirê malê de bê axivîn û nebe zimanê perwerdehiyê ew zimana ji nav diçe. Çîçek got ku ger zimanekî di nav tengasî û bêçaretiyê de be, axêverên wî zemanî jî dikevin ber metirsiya tengasî, bêçaretî û têkçûnê. Çîçek diyar kir ku li Tirkiyê ji bilî zimanê Tirkî zimanên din hemû tune tê hesibandin û wiha dirêjî da daxuyaniya xwe. Lêbelê ji 196 dewletên ku endamên netewên Yekîtiyê ne, jê 113 dewlet xwedî ji yekî zêdetir zimanên fermîne. Di Bolîvyayê de 37, li Çînê 51, li Îtalyayê 11, li Filîpînê jî 11 zimanên fermî hene. Çîçek bal kişand ser giringî û jiyanbûyîna zimên di jiyana mirov û civakan de û wiha pêdeçû. Zimanê me çiyê me ye? Zimanê me dest û pê, nan û ava me ye. Dema zimanek wenda dibe, tenê ew zimana wenda nabe. Bi mirina zimanek re gelek netewek dimire, çandayek dimire, dîrokek wenda dibe diçe. Piştî daxuyaniya bi Zaravê Kirmanckî an jî Zazakî, heman daxuyanî bi Zaraveyê Kurmancî jî hat xwendin. Rûdaw Duyemîn ciwanên Rojava daxwaz dikin ku Kurdî bibe zimanê fermî. Qamişlo Rûdaw roja 21 Şubatê li tevahiya cîhanê roja zimanê zikmakî ye. Bi dehan sal zimanê Kurdî zimanekî qedexekirî bû.
lê niha bi sedan dibistan li deverên cudayên li Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin û zimanê dayîkê lê tê xwendin. Ev yek jî derfeteke baş in ji bo ciwanan çêkiriye ku zimanê Kurdî bixwînin. Xwendekara zanîngeha Rojava Bêrîtan Reşîd Hiso dibêje ku xwendina bi zimanê Kurdî ji bo wê weke xewnekê bûye wê bê bawer nedikir rojekê bi zimanê Kurdî perwerde bibîne. Xwendekar Aras Qasim jî diyar dike nedihîştin em hestên xwe bi Kurdî derxin. Îro em bi serbestî bi Kurdî diaxivin. Em dixwînin berê gelek zehmet bû ku helbesteke cegerxwîn bibînin û bixwînin. Zehmetiyeke gelek mezin hebû. Lê îro li zanîngehê beşa wêjeya Kurdî vebûye. Bi azadî em helbestên cegerxwîn Ehmedê Xanî û Melayê Cezîrê dixwînin. Em bihêvîne ku xortên Kurd hemû berê xwe bidin vê zanîngehê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî dixwazin ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî li Sûriyê. Desteya Perwerdeya Girêdayiya Rêveberiya Xweser bi rêya dibistanên xwe hewl dide ku xwendekarên hemû pêkhateyan bi zimanê xweyê dayîkê bixwînin. Berpirsên Desteya Perwerde dibêjin ku zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gihîştiye asteke akademîk û pêwîst e zimannasên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê li ser vê yekê kar bikin. Di çend salên alozîya Sûriyê de tevî ku berpirsên hikûmeta Sûriyê dibêjin ku gelek Kurd pêkhateke serekene li Sûriyê û zimanê wan ne qedexe ye. Lê heta niha jî zimanê Kurdî bi fermî derbasî ti dezgehên dewletê nebûye û ti pêdan bi perwerdeya zimanê Kurdî nehatiye kirin. Rûdaw sêyemîn Şaredarê Dêrsimê ji bo ku em bi Kurdî neaxivin em ditirsandin. Dêrsim Rûdaw Dêrsimî ji bo zaravayê Kirmanckî ku di bin Metirsiyê de ye, ji nav neçe daxwaz jê xelkê dikin ku di malên xwe de bi zimanê xwe biaxivin û ferê zarokên xwe bikin. Îro 21 Sibatê Roja Cîhanî ya Zimanê Dayîkê ye. Li gor amarên rêxistina çand, zanist û perwerdehiyê UNESCO ya Netewiyên Yekbûyî li ser asta cîhanî ji 6000 zimanan 2473 ziman bi metirsiya jinaçûnê re rûbirû ne. Her li gor heman amaran di heyama her 2 hefteyên de yek ziman ji nav diçe. Li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê jî di nav 18 zimanên ku metirsiya jinavçûnê li ser zaravayên Kirmanckî sazekiya Kurdî jî heye. Li bajarê Dêrsimê yê Bakurê Kurdistanê ku piraniya niştecihên wê bi zaravayê Kirmanckî diaxivin ji ber siyaseta koçberkirina xelkê li gundan di salên 1993-94 de û herba siyaseta bişaftinê ya dewletê zaravaya Kirmanckî di jiyana rojane de jî kêm pê têaxaftin û ji ber vê yekê metirsî li ser heye, ev zaravaya Kurdî jê nav biçe. Tevî ku warê edebî de bi dehan pîrtûk jî bi wî zaravaya Kurdî belav bûne, lêbelê ji ber axaftin û her wiha xwendina bi Kirmanckî kêm bûye. Ew metirsiya li ser wî zaravayê Kurdî berdewam dike. Li Dêrsimê jî xelk, hunermend, wêjevan û siyasetmedar bi boneya vê rojê ji Rûdawê re axivîn û amaje bi wê dikin. Eger perwerde bi zaravayên Kirmanckî bê kirin û her wiha xelk jî di malên xwe de vî zimanî ferî zarokên xwe bikin, dibe ku metirsî bê kêmkirin û ev zaravaya Kurdî
her zindî bimîne. Şaredarê Dêrsimê Fatî Mehmed Maçoğlu ji Rûdawê re ragihand ku divê xelk êdî bêyî ku bitirse bi zimanê xwe biaxive û her bi vê boneyê bang li xelkê dike ku bi zimanê xwe biaxivin bo ku ev ziman ji nav neçe. Şaredarê Dêrsimê amaje bi kursên şano, koreyê û xebatên dinên bi mabesta vejandin û zîndîhiştina ziman dike û dibêje pêwîst e ku ev xebat bi kursan sînordar nemînin û xelk di malên xwe de jî bi vî zimanî bi zarokên xwe, bi cîranên xwe û derdora xwe re biaxivin. Fatî Mehmed Maçoğlu dibêje divê em xwedî li vî zimanî de kevin. UNESCO jî dibêje yek ji zimanên li ber jinavçûna Kirmanckî ye. Pîrên me digotin ziman şîrê dayîkê ye. Eger jinav biçe li çiyayan her tişt dê bê xwedî bimîne. Zimanê me bengeha me ye. Divê em xwedî lê derkevin. Şaredarê Dêrsimê amaje bi zehmetiyên di heyama xwendina xwe de dike û dibêje ji me re digotin eger tu bi zimanê xwe biaxivî û tu bi tirkî neaxivî, tu dê bi polê de bimînî. Bi vî awayî em ditirsandin. Ji ber wê yekê em ditirsiyan bi vî zimanê biaxivin. Lê divê em êdî netirsin û xwedî li vî zimanî derkevin. Li aliyê din muzîk û stranên bi Kirmanckî xwedî roleke karînger bûne ku heta niha Kirmanckî li ser lingên xwe bimîne. Metin Kahraman ku hunermendekî naskirî ye ji devera Dêrsimê ya ji Rûdawê re dibêje gotina her geha li her koka xwe şîn dibe, her çûk bi zimanê xwe diwîte li herêma Dêrsimê girîng e û diyar dike li Mêrdîn, Çêwlik û Dêrsimê di sê zanîngehan de li ser vî zimanî beş hatin vekirin. Di wan zanîngehan de li ser vê beşê mamoste derçûn. Lê ti kes zarokên xwe naşîne wan zanîngehan. Ew hunermendê Kurd dibêje wî salên dirêj li gelek bajar û welatên konsert dane û diyar dike xelk tên cem me û dibêjin zimanê we çiqas musîqî ye, bi rastî jî zimanê me xweş e. Ez ji vir bawer bang dikim, werin em bi zimanê xwe biaxivin, fêrî zarokên xwe bikin. Hunermend Zeynep Kılıç jî ku bi mebesta balkişandina sermetirsiya li ser zaravayê Kirmanckî di albûma xwe ya nû de cih daye straneke bi Kirmanckî ya bi navê Jû game berze serva zone ho. Ji Rûdawê re diyar dike ew kilama min ji bo zimanê me ye. Ji bo ku bibêjim gavekê biavêje û gavekê jî bo zimanê xwe biavêje min got. Di vê mijarê de kar gelek dikeve berê hunermendan. Hunermend çiqas bi vî zimanî bistirên ev ziman ji nav naçe. Şarederiya Dêrsimê jî ji bo ku Kirmanckî ji nav neçe û xelkê han bide ku bi vî zaravayê Kurdî biaxivin, xebatan birêve dibe û gelek tedbîr girtine. Hunermendê şanoya Velî Akyol jî dibêje xelkê me êdî tim bi tirkî diaxivin, bi zimanê xwe naxivin. Şarederiya me li vê derê kursa şanoyê vekir, em jî bi zaravaya xwe şanoyê dikin. Em hemî ferî zimanê xwe dibin û hem jî fêr dikin. Em dixwazin xelk bên piştgirî bidin û bila zimanê me ji nav neçe. Hunermenda şanoya Bihar Karademîr ku bi vekirina şano û grûpeke koroyê dibin sîwana şarederiya Dêrsimê de hewl dide Kirmanckî zindî bihêle dibêje em li vir kom bûn
و زمانê me êdî ber bi ji navçûnê ve ye. Em dixwazin zarokên me, jîranên me û xelkê me fêrî vî zimanî bibin û pê biaxivin. Alîmûkan jî amaje bi hebûna waneya bijarta ya kirmanckî dike û dibêje ku zarok di temenekî biçûk de hêsantir fêrî ziman dibûn û diyar dike kirmanckî di dibistanan de bûye waneya bijartê. Divê malbat berê zarokên xwe bidin vê waneyê eger ev ziman ji nav biçe, em jî dê ji nav biçin. Rûdaw 4 21 Sibatê Roja Zimanê Zikmakî Selahaddîn Çelîk bi biryara UNESCO rêxistina perwerde, zanist û çandeya Yekîtiya Netewîyan 1999 21 Sibatê bûye Roja Zimanê Zikmakî û di wê rojê de bi mebesta xweşbîniya di navbera ziman û çandan de çalakî tên lidarxistin. Em deyndarên Bengaliyanin ji ber ku Pakistanê sala 1952 ya zimanê Urdu kir zimanê fermî. Bangladeş hingê hêyê bêşeka Pakistanî bû. Xwendevanên Bengalî bi navê bizava zimanê Bengal bi çalakiyan dest bi daxwaza fermîbûna zimanê xwe kirin. Hêzên Pakistanî bi çekên kujek diçin ser wan, gelek xwendevan jiyana xwe ji dest didin. 21 Sibat 1952 ew bûyer bû sedema navnetewbîna 21 Sibatê. Di gotinên duberêkirî Bangladeş wêga serbixwe ye û Bengalî zimanekî azad e, lê em û zimanê me hêkolên e. Kurd bi taybetî bi bûyerê vê girêdayiyê ne. Ji ber ku Kurd li seranserê dinê netewa herî mezin e, bêdewletin û tevî statûyeka başûr jî Kurdî dibin talûkeyê de ye. Li dinê bi hizrî 6000 ziman hene û nîvê wan dibin xetera tundebûnê de ne. Ji ber ku di nav 100 salan de kesên wan zimanan biaxivin namînin. 18 wan li Tirkiyê ne û yek jî wan Zazakî ye. Li zanîngeha Dêrsimê beşa zimanê Zazakî vebûye, lê vê ew têra rakirina wê talûkeyê bike. Ji ber ku ewlekariya ziman bi azadiya gel ve girêdayî ye. Ji bo kurmancî talûkeya borî ye. Li Tirkiyê bi hêza Makezagonê zimanê fermî Tirkiye roja 12 îlon 1908 de Kurdî yekcar hat qedexekirin. Qedexe roja 12 Nîsan 1991 hat rakirin, lê bêyî encamên erênî. Hikûmetên AKP di çerçoveya çareserkirina pirsa Kurd de hin gavavêtin. Televizyonê radyoyên Kurdî vebûn. Li zanîngeha Mêrdînê beşa mamosteyên Kurdî vebû. Bikaranîna tîpên Kurdî qe, xe, we heya 2014 ve qedexe bû. Heman salê di dibistanên de Kurdî bû dersa bijartê, rê ji dibistanên taybetên Kurdî re vebû. Mirov dikare bi xweşbînî li wan gavan binêre, lê ji çareserkirina pirsê gelek dûr in. Pêşeroja dibistanên Kurdî tune ye, malbat zarokên xwe naşînin wan û ew jî dexbûnê jî ditirsin. Hikûmetê ji bilî astengiyên tevlî hev, ên zangonî û kargeriyê bi konetî dersên olî kirine û ve bijarka dersa Kurdî
لمردنی به سدان کسین بشن مامۆستەیە کوردی قەداندنە لێ حکومەت کار نادەوان ئەو گاوێن حکومەتی حەقارەتە لە کوردی و لە کوردان ji ber ku zimanê neteweyeke nabeyê bijarte dewlet jî pişaftinê bawere mixabin û çi heyf me kelheyên wekê Colemêrg, Şirnex, Sêrt, Wan û Batmanê jî serdestî ji Kurdî daye Tirkî. Sûc hemûyê dewletê ye, em di bêçareyiyê de ne. Bêhteriya me lave dikin ku xwezîka sîyaset û têkilî bi Tirkîbûna şerê ji bona Kurdistaneke bi zimanê Tirkî wê çi qas xweştir bûya. Em ji bîr dikin ku di nav faktorên netewebûnê de yê diyarker ziman e. Ziman zexm be, hestên netewî û tevger û têkoşîna netewî zexm dibe. Îro sedemekî qehsiya di çand, stran û tevger bi zav û yekbûna me de pişaftina ziman e. Em hê ne têgihiştiyên rastiyê ne. Di vîya bû me di pirsa ziman de erd bihejanda mixabin gav û kampaniyên me ji girîngiya bûyerê gelek dûr in. Em yek du gavên davêjin, roja din wan jî bîr dikin. Me xwe radestî zehmetiyên û pişaftinê kiriye. Tevî ku em zanin ku ziman weke hewa û avê ye jî me ew spartiye pêvajoya nediyar. Rewşa beşên din. Rewşa Rojavayê diyar e, ew di şer de ye. Desthilatên kantonî qala xebateke mezina Kurdî dikin. Xwezî. Ji ber ku di Kurdî de potansiyela Rojavayê hevî diyareke. Ew kurmanciya axaftin û nivîsandina bi tîpên latînî bi serkeftî bikartînin. Ew valayiyekê tişî dikin. Em hemû bi lezgînî hewceyê vê potansiyelê ne. Li Rojhilatê Kurdî xwedêgiravî serbest e, lê dibin kontrola Tehranê de û tenê ji bo propagandayê wê. Li wir jî pişaftin xetera herî mezin e. Başûr. Başir ji bo me mijara hêviyê bû. Em di vê bendewariyê de bûn ku ew bibe qibleya Kurdî. Lê ji wê bendewariyê gelek dûr e û heyfa hewqas derfetan ji ber ku tevî rewşa şer û astengiyên jî 24 sal desthilatî bûn desthilat bûn ne demeke hindik e. Bi Kurdiya Soranî û Kurmancî televîzyon, radyo, çêpimenî û gelek dezgehên dinên zimanê hene û perwerdeya bi Kurdî dîsa jî mirov nikare li başûr qala şoreşa ziman bike. Li zanîngehan de hê erebî serdest e, cudahî û pêşbirk û dibe şerê bênav. Ên her du zimanên Kurdî berdewam e ku heke ev pirs neyê çareserkirin, mixabin wê bandora xwe li ser kûrbûna dubendiyên siyasî û dibe zêdetir jî nîşan bide. Başûr di pirsa ziman de li hemberî bêşên din berpirsyariya xwe neyne cih. Tiştên dike jî qet têrê nake. Wan kurmancî jî ji bîr kiriye. Tevî ku kurmancî li Bakur û Rojava zimanê giştî ye û li Rojhilatê û li Başûr zimanê nîvêgel e jî. Min vîn û xebata ziman de di wan de nedît. Berova jî ji beşên din rewşenbîr zorê li wan dikin da ku ew giranî bidin kurmancî û tîpên latînî. Bendewariya min. Bila roja 21 Sibatê rêxistinên Kurdan li ser ziman çalakiyên li dar bixin. Pesnê xebata xwe bidin. Dibe berhemên serfiraziyê gelek bin. Lê wêneyê berbiçav qet neyê serfiraziyê ne. Li hemû beşan jî pirs bi çareserkirina siyasî û girêdayiyê ne. Lê mînaka Başûr li ber çav e, carinan statûyeka siyasî jî têrê nake. Ziman tiştekî wisa ye ku ew her tim
ده هر شرط و مرجان ده و لهر دری پیوسته. وکه هر تشتین ما ده زمان ده جی حجایی ما به پولیتیکا و دستگهین هفپار و فونن تلخانگری هیه. داکو لیکورینین بین کرن و رین چارەسەریê بین دیتن lê divê mirov li benda çareseriyên siyasî nemîne xwedî zimanê xwe derkeve hem jî ji dil ne jê bo propagandayê divê em ji bîr nekin bi qada navnetewî de rewatiya xebata ji bo ziman jiya siyasî gelek mezintir e. Ji ber zexta Tirkî û yên din Kurdî dewlemendiya xwe winda dike. Bi nivîs, axaftin, stran û berhemên nivîskî de ew tama xweş a Kurdî êdî tune ye. Ew dewlemendî jê dizîne. Divê em bi vîn û xebata xwe careke din wê bedewiyê bidine. Ji bo min ziman mafê baweriyê ye. Ew mafê hebûn û xwedîbûna nasnameya netewî ye. Kurdî rûmeta me ye. Weke canê xwe parastina wê erka me ye. Rûdaw pêncemîn Komeleya Ehmedê Xanî li zimanê Kurdî xwedî derkevin. Hewlêr Rûdaw Komeleya Ehmedê Xanî ya Rihayê bo boneya 21 Sibatê Roja Cîhanî ya zimanê zikmakî daxuyanîk belav kir û bang li gelê Kurd kir ku xwedî li zimanê Ehmedê Xanî, Melayê Cezîrî, Celadet Bedirxan û bi dehan kesayetên navderên Kurd derkevin. Komeleya Ehmedê Xanî ya li Rihayê li daxuyaniya xwe de dibêje ku pêwîst e her Kurd bi hişmendiya Ehmedê Xanî û Celadet Bedirxan li zimanê Kurdî xwedî derkeve. Daxuyaniya Komeleyê wiha ye. Xwedî lê derketina zimanê zikmakî erkeke netewî ye. Zimanê dahîkê hebûn, nasname û çanda mirovan e. Kesên ku dev ji zimanê xwe berdin, dê dev ji hebûn û nasnameya xwe jî berdin û ber bî tunebûnê ve biçin. Gelo netewên ku zimanê xwe bi hêz girtine, çand û edebiyata xwe xemelandine û jiyaneke netewî avakirine, gelê Bengalî bi saya têkoşîna zimanê xwe azad bûn. Em hevîdarin ku azadiya Kurdistanê jî dê bi têkoşîneke xurt ta zimên pêk were. Pêwîst e em di malên xwe de bi Kurdî biaxivin û dewlemendiya ziman û çanda xwe veguhestînin nifşên nû. Divê di malên me de ziman û çanda Kurdî serdest be. Pêwîst e her Kurd ji bo serkeftina gelê xwe bi hişmendiya Ehmedê Xanî û Celadet Bedirxan li zimanê xwe xwedî derkeve. Roja zimanê zikmakî ya cîhanî li gelê Kurd û cîhanê pîroz be. Rûdaw 6 KCD ji bo parastina zimanê Kurdî daxwaza seferberiyê kir. Hewlêr Rûdaw Kongreya Civaka Demokratîk roja 21 Sibatê Roja Cîhanî ya zimanê zikmakî li tevahiya gelan û li gelê Kurd pîroz dike û dibêje roja zimanê dayîkê ji bo gelan roja xwedî derketina ziman û çandê ye û bang li gelê Kurd dike di qadên siyasî, civakî û hemû qadên din yên jiyanê de zimanê Kurdî bikarbînin. KCD di daxuyaniya xwe de amaje bi qedexeya li ser zimanê Kurdî li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê û siyasetên dewletê ji bo asîmîlekirina zimanên cuda li Tirkiye dike û dibêje li Kurdistanê 100 sal e ku ji bilî zimanê fermî yê Tirkî bikaranîna zimanê Kurdî hatiye qedexekirin. Her wiha li gel zimanê Kurdî, Lazî, Ermenî, Erebî, Çerkezî jî tune hatine hesibandin. Bi vê yekê hatiye xwestin ku pêşiya pêşkeftina ziman pêgirtin. Hişmendiya serdest di esasê tunekirina û polîtîkayên bişaftinê de meşandiye. KCD her wiha bikaranîna zimanê dayîkê veke mafekî gerdûnî
سدما هبونا گلان و چاندین وانو بنگه جیانه بناو دکه و دبیجه همو ایریشن لدجی زمان ده اساس خود ایریشا لحنبری گلانه لگور دا خویانی ها چقاس ایریشن لسر زمان کردی زیده ببن ده برخودان جی او قاس مزن ببه تیکوشینا جبو زمان بخوا واته جیانه کنگره جواکا دموکراتیک دخوازه آزادی زمان دن لترکیه دیگه و دبیجه لسر اساس ویه که که زمان مافکی گردونی و مروویه جبلی زمان فرمی و ویدتری جیانک که تیده جداهیین ما بکاربان خودی به آوه که آزاد افاده بکن چند خواه آزاد بجین و پولیتیکین بشافتنه تنبن دخوازن کجده دخوازه سفربریا گلی کرد جبو لحنبر درکتنا سیاستین انکار کرنا جه او بشافتنه و پاراستنا زمان کردی دکه و دبیجه جبر وان سدمان ام بانگ لتواهی گلی خودکن که قادن سیاسی و ین جواکی ده تواهی قادن جیانی ده زمان کردی بکاربن لحنبری پولتیکاین انکار کرن بشافتنه لبر خوده بدن و به هلوست کنه تاوی سفربریا بکارن زمان دایی که بلند بکن بشکا دنا دا خویانی خوده کنگریه جواکا دموکراتیک رخنه لسیاستا بشافتنه گردیه و او گریده سیستمان نتاو دولته و گوتیه جواکین بندست ده چرچوبه پارادیگمایا نتاویا دولته ده به سالین تونه هاتنه حسباندن و به ریبازین بشافتنه هاتیه خوستن کجه حوالی بینگ را کرن جواکان وی روژه وکی ججنه بردام کرنا هبونا خواه و لیگرینا مافتی تنه وکی روژه برخودانه جینه 21 سبحات روژه زمان زکماکی بله ام وک زانینگه فقیت ایران خباتن ما چیه ام دخوازن ایرو ویاج نشانیوه بدن پشتی کو ما اوقاس تشت جوار خواند ام ایرو دخوازن خباتن خوشی ریا بدن آرمانجا خباتن ما چیه و ایرو از دخوازم کو ویا به 3 زمانان ببیجم جبر کو انجارن از دفکرم خلق مفهم ناکه کس مفهم ناکه هون مفهم ناکه جبر ویا کی از دخوازم به 3 زمانان ببیجم ازه بسه زمانه ببیجم وقت دبینه ما جبو کو کردی ما پروگرام اکا فکر پروگرام ما وقت دبینه تشتن پیوان هنجی گوتنان به تیپین مزن لسر اکرانا ما نشانی وادکه به وی آوایی دما کو از نوچه دبه گوتارک به لسر ویکیپدیا دگرم و داویجم پروگرام آخواه پروگرام ما بیا و یکشتی نشانی واده که اجیوه را دخوینم که آرمانجا من دورده چیه آرمانجا من وایه از بسا باوردکم گلک کرد لباکوری کردستانه لجهدن لأوروپای لکتری ده ببراه به گلک کردی ده جیانا وانده تنیه کردی ده جیانا وانده تنیه هناك ألماني قصادة كن هناك تركي قصادة كن هناك إنجليزي قصادة كن جيانا بدا كرمانجي تنية أم فيا براستي جوارا بيجن كردية أكاديميك دي جيانا بدا تنية هاني تجمالا خورا قوتية از فيا دخوم اف نتني زمانه كردية أكاديميك دي جيانا بدا تنية أم فيا زانن از فيا باوردكم و از فيا لجبوك و چارستري جبو في بينم ازن هناكي فكريم كاتش بكم افت اقل من کو اشتسه جوشا بکم مجورا گوت از گوتاران لسر ویکیپدیا آزاد لسر روداوی آنجی نوچین دن بگرم و بخوینم بویاوایی فیتمی وقتا دما کو از دخوینم بیشت یکی ثبات روژا زمانه زکماکی گر کسک من ویدیو من تماشا بکه بیشت یکی ثبات گر تو زانه به از سر چه قصادکم ثبات فبرواری ثبات دوی فهم ببگه که ثبات چیه
21 وتوني فهم ببا كاتشاوا حجمارم بخوينه روجا قالك تشتانجي هون فهم دكن تماكو كسك ورا قصادك ورا داخفه قال هون فهم دكه دفي هون قنالا من همي فيديو منا من تماشا بكن جبركو قارتو قصة فهم دكه برسكريكا تافه تو نزانه بخوينه بكامينه كنك كسان اجير هادو بيجم فيها بخوينه بهذا بخينن زمانه نزانم بخوينن لي كسكي بزانه بخوينه زمانه مفهم كر زمانه ليك تدبينه هون هنجهران هون تنزانن لي تاني وهم بكارناينن ونزانم بخوينن جبر فيها كي هون نكارم فهم بكن هرمان جمع كو اجبو فيها قالك فيديو بفيها وهي چه دكم ومج سدي زيادتر فيديو آوا کرنه لسر قنالا مون دكاره بين لسدي زيادتر از باور دكم سدي زيادتر جبركو تاني فيديو من لسر ويكيبيديا آزاد من گوتارين لسر رگرت و خوان او سدن از بیا پرغوشتانم او سدن ما بيوانجي فيديو چيكر تاني لسر ويكيبيديا سدن همي سدي زيادترن محمو باجارين لسر همو باجارين كردستاني من فيديو چيكرن محمو كبار وكرن همو باجار هنك باجار من قالكي گوتار نديدن جبروي مهنك ننويساندنه لي دورا چل انجي چلو پنج فيديو منا جبو باجاران هنه وكي دن من لسر كسين ناس من لسر وان فيديو چيكرن وكي الماسبيوني وك فقيه تيدان وك احمد خاني من لسر حمية فيديو چيكرن لي ناي برامه وچ غاص باوش دورة چلي بو از دفكر تبيجم بلكو ناي برامه لي لسر كسان لسر گله كسان ما فيديو آفا کرن هون دكارن واناگش که تماشا بکن و گر هون دخوازه اتشتاكي بكم اتشتاكي چاوا بكم هون دكارن وياجي جمرا بيجن گر تو تشتاكي وسا بكسا بباشتر براستی فيديو تنا وستان نخوشن و بويا ويا خوشن هون دكارن وياجي جمرا بيجن وما گلك فيديو چكرنه هنا چو قسكندا شوپينري مه هون زانه 6 شوپينري مهنه اوه زمان كردي دوی ام بین آلیکار کرن که دوین آلی کاریم لما بکن بجبر که هنک دامان از خورد بینم و خباتان لسر بردکم در روژه که پشتی چند روژان گر از خاصی که از آلی کاری دو خوازم نگرم و از جبو چه دکم از جبخوا بپرسم جبر ویگی کسین که نمتنی کسین که لسر کردی ده خبته کی ده ببرا ببه همه شوبينه وحمية وآلي كاري حمية بكا سورس باس